Derbarê berfirehiya civînê de her armancên wê hem bûyer an jî mijarên ku tê de hatine nîqaşkirin jî niha ji nûnerên Êla Deqoriyan Rêzdar Amir Deqorî tevlî bultana me dibe. Rêzdar Amir tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te ser çav. Rêzdar ji xwe îro li ser vexwendina we êlên Kurd û Ereb li li cem we civiyabûn. Em dixwazin destpêkê armanca we ji vê civînê çi bû ku hûn di demeke hestiyar di vê demê de hûn êlên Kurd û Ereb li hevdû bicivînin? Lê ev civata me ki çê bû, ev rewşa ki xerab em tê derbas bûn, ev çend mehê han rewşek ne baş bû, rewşek gelekî xerab bû bi ser miletê me Kurd û Ereb de jî û hebûn ê ki dixwestin fitnê çêkin, ê dixwestin ki bi kuştinekê çêkin a Kurdî Erebî bes bi wan neçû serî. Em gelekî hersa me li ser vê bû ku em vê civatê çêkin, em birayê xwe yê ereb bînin, em li hev rûnên, em ji hev re bêjin, em şirîkê hevdûyî vê erdê ne li Sûrî, em ji Kurd ji hezarê sala de li mentiqê bi sedê sala em û ereb em bi hev re jiyan dikin, em di sînorê hev de ne, em eleqatê Mervantiyê çêbûye, a xwînê çêbûye, em bi hev re gelek karê ê berê eşairî bi berê eşairê kurda dîfaa eşairê ereba dikirin bi hev re yanî ê kurdî û erebî li ser yekî ereb dibûn yek û yekî ereb û kurd li ser ê kurdî dibûn yek û şerê wî dikirin. Berê heqîq hebû, berê yanî mihebetek hebû. Ew yanî şerqek çêbûyî wilo dibêje qelşek çêbûyî di orta miletê kurd û ereb de çêbûbû hebûn ê dixwestin vê fitnê vî agirî vêxînin bes bi wan re serî ev civat ji bo terehumekê ye ji bo mervantîkê ye gi em şirîk in bi hev re li ser vî erdî û em ji hev naqetin. Tiştek ti xerabî wê çav çê bib serê kurd û ereb di wê herd wa bî. Em ji bo wilo ev civata hanê ji bo wilo ku me çê kir di em bi hev re jiyan bikin di vî welatî de di xasten li mentîqa Cezîra Sûrî yanî heya neka me ti ti wek bêjin me hev nekuştî kurd û ereb şer çênebûye heya neka ji sedê sala de ti xerabî çênebûye û em înşeallah em dibêjin xerabî çênabe. Li dema pêşî. Baş e Rêzdar Amir, yanî di van demên dawî de gelek gotegot li ser malperên civakî hatin belavkirin, xwestin fitneyê têxin navbera Kurd û Ereban de di vî warî de. Yanî dixwestin ew gotinê nefretê, çavsoriyê li hemberî Kurd û Ereban bidin bikaranîn. Baş e we îro we di vê civatê de Ji bo dûrketina ji xîtaba kîn û nefretê, ji bo dûrxistina ji ev fitneya ku hin alî dixwazin fitneyê di navbera van eşîreyên Kurd û Ereban de çêbikin ku ji xwe re fêdakê an jî sûdekê jê werbigirin. Ji bo vê yekê we di nava vê civînê de we çi kir, we an jî we tekezî, we teekîd li ser çi kir di vî mijarî de? Di vî mijarî de me tekîd kir li ser ku em bi hev re di vî welatî jiyan dikin, di kesekî xerab di nav me hebî jî li nav her du aliya de jî xîtabê kerahiyê wek dibêjin ge em wê hanê rajînî. Çi şûxê ê ereba hebû şemera ji teya ji cihêşya ji çi kesê ge hebû xîtaba wan a silmil ehlî bû ku em bi hev re em birê hev in. Ew kesê ku dixwaze fitnakê çêke em ne pê re ne û em em bi hev re jiyan dikin û qeza sal em dijî xîtabên kerahiyê ne. Em wehda wetanî dixwazin, em dixwazin em ciz'ek in, em nacez'in ji Sûrî, ji erda Sûrî, em xwediyê vî erdî ne, wek ku heqê Kurdê Ereba, Suryana û Çeçana we îra Wek dibêje heya dawî heqê kurdan jî wek heqê wan heye heqê me jî heye. Wan jî tekîd kir li ser biratiya a gi ereb û kurd gi em di vir de jiyan dikin bi hev re. Wan jî xîtaba wan li ser silmil ehlî bû gi em bi hev re demek xweş bi hev re derbas kin. Ev dema bê wê înşeallah demek gelekî baş be wê demekî xweş wê bê înşeallah bi izna Xwedê. Baş e Rêzdar Amer, yanî di demên berê de jî, di dîrokê de jî û heta roja îro jî rola eşîreyan di çareserkirina pirsgirêkên navxweyî yên herêmê de gelekî girîng bû. Ji demên berê ve û heta roja îro jî em dibînin ku çi pirsgirêkên gok çêdibin bi riya eşîreyan tên çareserkirin. Çi pirsgirêkên navxweyî bin, çi pirsgirêkên xwînê bin, çi pirsgirêkên dîtir bin. Em dibînin ku eşîr bi xwe wan pirsgirêkan çareser dikin. Di demên pêş de rola eşîran di van bûyeran de an jî di çareserkirina van pirsgirêkan de wê di çi astê de bin? Berî aha jî yanî berî ev bûyera ki çê bibe bi hdasê ki bê derê ki çê bûn ki kesin li dû bûn jî yanî kesin xerab ki hiştin ev karekî ne baş bê bê ev astangiya ki çê bû Diviyê ji derve tê hebûn bes meşakilê ki çê dibûn a kuştina ki yekî hadisek çê biba yekî kurd ereb hadisê hatî kuştin yekî ereb yekî kurd hatî kuştin gelek mecalê wilo me bi hev rê bi eşairê ereba rê bi dilekî xweş û hinka jî yanî efû jî kirin yanî di vê demê de hinka efû kirin jî ev Yekî Kurd li ji Amûdê bû, ji xalanê me bû. Li Şamê yekî dêrî seyara wî lê qelibî, gava hatin vê derê ew efû kirin jî. Yanî yanî karê eşîrtiyê ew efû kirin ku me xwîna wî nabê, wan jî nefs el emeliyê yanî hebûn ji wan mêr di wan de bi efû dikirin bê gi xwînê bistînin û bê xisarê gi bikin. Gelek xîlafat çêdibûn em diçûn nav eşaîrê ereba. Eşaîrê kurdî û erebî bi hev rûdiniştin, gelek meşakil di ehdasê pêşî dî dosta nîzam, nîzama ki çû, gelek meşakil hebûn me hel kirin bi eşaîrê kurda û ereba re bi hev re me gelek meşakil hel kirin. Em dibêjin dema bê wê înşeallah wê çêtir be û wê demek xweştir wê bê înşeallah. Û ana jî berdewam. Belê. Gelek spas nûnerê Eşîreya Deqoriyan Rêzdar Amir Deqorî li ser dayîna derfetê û van nirxandinên te. Dest dava gelekî bi sax. Spas.